Stûdyoya Radyo Rêbaz FM guhdar û şopînerên me hêja li her derî dembaş. Niha dema pêşkêşkirina bultena demjimêr 5 e. Fermo giringtirîn sernûçe. Pêşwaziya pîrozbahiyan ya serkirdeyê Kurd Abdurehman Apol ofîsa PDK-S'ê ya rêxistinê li Hewlêrê di duwem roja xwe de niha dest pê kiriye. Li gundê Me'rata ya Efrînê welatiyekî Kurd ji aliyê grûpeke çekdar ve rastî lêdan û binpêkirinan hat. Li Amûdê yek ji tunelên PYD'ê di bin malên xelkê de kola bûn, li hewşa sê malan de herifî û zirarê madî rû dan. Bajarê Serêkaniyê jî ji tunel û mayînên çandiyên PYD'ê bê par nemaye. Dem baş. Pêşwaziya pîrozbehiyan ya serkirdeyê Kurd Abdurehman Apol ofîsa PDK-S'ê ya rêxistinî li Hewlêrê di duwem roja xwe de niha dest pê kiriye. Bi vexwendineke fermî ji Serok Mesûd Barzanî, serkirdeyê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Abdurehman Apo ji beriya du rojan ve gihiştiye Hewlêrê. Serkirdayetiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bi wê helkeftê daxuyaniyek ji bo pêşwaziya mêvan û kesên pîrozbehiya serbestberdana Apo bikin belav kiribû. Tê de hatiye ku navenda rêxistinê ya PDK-S'ê li Hewlêrê ji roja duşemê ta pênşemê wata ji duh ve demjimêr 5 ta 8ê şevê wê pêşwaziya mêvanên pîrozbehiya serbestberdana endamê Komîteya Navendî ya PDK-S'ê Abdurehman Apo bikin. Doh jî yekem roj bû ku pêşwaziya Apo bi awayekî berfireh ji aliyê serkirdayetî, kadir, andim, endam û alîgir yên PDK-S'ê û ENKS'ê û miletê Kurdistana Sûriyê bi tevahî ve hat kirin û niha jî demjimêr 5 pêşwaziyê dest pê kiriye. Li Amûdê yek ji tunelên hêzên Rêveberiya Xweser ya ser bi PYD'ê ve ku li bajarê Amûdê di bin malên xelkê de kola bûn, doh li hewşa sê malan de li nêzîkî mizgefta Selahedîn herifî û zirarên madî rûdan bê ku zirarên mirovî werin tomarkirin. Li kolanên sereke û nav malan, di bin malan re û li dora malan, torek ji tonelan li bajarên devera Cizîra Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Rêveberiya Ferzkirî ya PYD'ê tê kolan. Ew xendeq li gor ku PYD'ê dibêje ji bo bikaranînê di dema şerê egerhatî de tên kolan. Lê nayê veşartin neserkeftina PYD'ê di wê gavê de li Efrîna Rojavayê Kurdistanê û tevî wê yekê jî PYD'ê berdewam e di wî projê xwe pûç de. Ne tenê neserkeftina PYD'ê di bikaranîna wan tonelan de, lê her wiha plana tonelan bi giştî ji aliyê serkirdeyên cudabûyî yên PYD'ê hatiye firotin ji bo Tirkiyê. Niha jî ew xendeqê mezin yên têra tevgera sê mirovan dikin di korbûn û penahiya xwe de, nagunce li gel kolanên zirav û xanîkên axê yên miletê hejar yên welatiyê Rojavayê Kurdistanê û ne tenê ziyan gihandiye tora derbaskirina ava malan û bûye egera binavbûna hewşê welatiyan, lê her wiha niha hejmarek xanî di metirsiya roxandinê de ne û tên valakirin ji xwediyên xwe. Li bajarê Amûdê yek ji tonelên rêveberiya ferzkirî ya PYD'ê ku di bin malên welatiyan de kola bûn, li hewşa sê malan de nêzîkî mizgefta Selahedîn herifî û zirarên madî rû dan, bê ku zirarên mirovî encam bide. PYD'ê li gelek bajarên kurdî tonel kolane û li hin deveran malên welatiyên kurd di encama wan de hatine rûxandin û zirarên mirovî jî hatine tomarkirin. Lewend Şindî yek ji zarokên Amûdê ye ku bûye qurbanî ku di bîstê heyva Nîsana borî de ji ber ku yek ji tonelên PYD'ê ku tijî ava baranê bûbû, ew zarok tê de bin av bû û jiyana xwe ji dest da. Her wiha du zarokên din jî ku yek ji wan ji taxa Necarê ya Amûdê bû û yê din ji taxa nêzîkî sazeya hikûmetê bû li bajêr bûn qurbaniyên tonelên PYD'ê. Serbarî ciwanekî din ji endamên PYD'ê ku ji gundê Dîkê bû, di dema kolandina xendeqan de xendeq bi ser de rûxiya û jiyana xwe ji dest da. Ew ciwan zavayê 15 rojan bû. Ji dirne taybet ji bajarê Amûdê eşkere kirin ku PYD'ê lîkolînan li gel malbatên qurbaniyan û xwedanê malan yên ku zerera wan bûye dike û bi gef û tirsandinê û zora xwe wan neçar dike ku bêdeng bimînin. Her wiha jêderan serbar kir ku di encam de welatî neçar dibin dev ji malê xwe berdin bê ku gilî bikin an ku daxwaza beramberekî bikin, wate qerebûkirinê. Beriya niha jî jêderine xwecihî belav kirin ku serkirdeyên PYD û hêzên çekdar yên bi ser ve ku di dema dawî de ji PYD'ê cuda bûne, proje û belgeyên tevahiya tonelên PYD'ê firoştine Tirkiyê û ew tonel û xendeq ne bi tenê li ser miletê Kurd li wê deverê bûne bar. Lê her wiha li ser PYD'ê jî bûne barek. Lê PYD'ê li wê yekê mikur nayê. PYD berî berê ciwanên Kurd bide şer, xwe li serê xelkê dike şêr, lê li meydanê revê mîna roviyan hildibijêre û zimanê rewşê dibêje yê neçe şer ra şêr e. Her di vê derbarê de bajarê Serê Kaniyê jî ji tunel û mayînên çandî yên PYD'ê bê par nemaye. Liv û tevgerek li Serê Kaniyê ji aliyê çekdarên bi ser PYD'ê ve heye. Ji aliyekî ve tunel di nava bajar de tên kolan, ji aliyekî din ve mayîn di bin darên elektrîkan de tên çandin. Liv û tevgerek ne zelal li Serê Kaniyê ji aliyê çekdarên bi ser PYD'ê ve heye. Ji alîkî ve tunel di nava bajar de têne kolan û ji alîkî din ve mayîn di bin darê elektrîkan de tên çandin. Di vê derbarê de vîdyone taybet gihiştine destê ARK'ê tê de welatiyek ji bajarê Serêkaniyê mayîna ku ji aliyê çekdarên PYD'ê ve hatî çandin eşkere û destnîşan dike. Lê sosyal medya jî ev e çend roj e tê bilavkirin ku welatiyên bajarê Serêkaniyê dev ji malên xwe berdidin ji ber ku tonelên PYD'ê di nava malê wan de derdikevin ji ber wê yekê metirsiyeke mezin ketiye di nava welatiyên Serêkaniyê de û bi taybetî piştî wêne û vîdyoyên çandina mayînan di bin darên elektrîkê de li bajarê Serêkaniyê. Li gorî jêderan ji ber barîna baranê dengê wêranbûna çînên zevî li gel dengê kombona avê di tonelên PYD'ê de li bajarê Serêkaniyê tê bihîstin. Di dema borî de pênc welatiyên sivîl wekû karmend di kolana tonelên PYD'ê de li gundewarê Serêkaniyê kar dikirin û ji ber wêranbûna tonelê bi ser wan de jiyana xwe ji dest dabûn. Dawîtirîn zanyarî li ser tunelên PYD'ê li bajarê Amûdê jî sê xaniyên welatiyan li nêzîkî Mizgefta Selahedîn li ber wêranbûnê ne û xwediyê xaniyan ketine di metirsiya wêranbûna malên xwe de ji ber ku tunel di bin xaniyê wan re derbas dibin. Di dema borî de li bajarê Amûdê sê zarokan li gel çekdarekî PYD'ê di tunelê de jiyana xwe ji dest dabûn. Li nêzîkî dibistana Beşar Binûbird li taxa Ezîziyê ya bajarê Hesekê jî di encama wêranbûna tonelekî bi ser PYD'ê ve du çekdarên PYD'ê jiyana xwe ji dest dane. Li gorî jêderên taybet, li Kurdistana Sûriyê bi taybetî li bajarê Amûdê û Serêkaniyê û Hesekê 11 kesan ji ber tonelên PYD'ê jiyana xwe ji dest dane, sê ji wan zarok bûn. Kolana tonelan li tevahiya deverên Kurdistana Sûriyê ji aliyê çekdarên bi ser PYD'ê ve tê encamdan û metirsiya dubare ezmûna Efrînê li deverên din yên Kurdistana Sûriyê di nav welatiyan de bilav bûye. Doh Duşemê li gundê Me'ratê yê Efrînê welatiyekî Kurd ji aliyê grûpeke çekdar ve rastî lêdan û binpêkirinan hat. Li gorî kurtevîdyoyeke hatiye belavkirin, welatiyê Kurd yê sivîl Rodîn Ebdurehman di nava dukana xwe ye li navenda Efrînê li ser destê grûpeke çekdar rastî lêdaneke tund hatiye. Jêdereke taybet ji Meratê eşkere kir ku Rodîn di mala kurxalê xwe de neştecî ye û bi hinceta ku Rodîn bilgeya malê pêr tune ye, grûpa çekdar dixwest wî bi zor derxe, lewra bi tundî lê da ew tirsan da ku daxwaza wan bi cî bîne. Li kampa Quştepeya Penaberên Rojavayê Kurdistanê xoleke topa pê ku navê rehmetiyê Ferhan Remê li xwe girt ji neh tîman pêk dihat. Li ser asta çar kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê duh bi dawî hat, tê de tîma Rojhat ya kampa Gewregoskê qehremaniya wê xolê bi dest ve anî. Li kampa Qoştepe ya penaberên Rojavayê Kurdistanê xoleke topa pê ku ji neh tîman pêk dihat li ser asta çar kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê duh bi dawî hat, tê de tîma Rojhat ya kampa Gewregoskê qehremaniya wê xolê bi dest ve anî. Xolê navê rehmetiyê Ferhan Remê li xwe girt ku ew jî ciwanekî Kurdê Rojavayê Kurdistanê bû, ji beriya şeş salan ve li Ewropayê jiyana xwe ji dest dabû, birayê Ferhan leystikvanê topa pê ye, li kampa Qoştepe niştecî ye, xwest vê xolê wek şanaziyekê jê re diyarî bike. Tîmên wê xolê yek ji Hewlêr, çar ji Qoştepe, yek ji Domîz, yek ji Gwêlan û du tîm jî ji Gewregoskê bûn. Di maça dawî de herdu tîmên Rojhat û Hemedaniyê ku herdu tîmên kampa Gewregoskê ne beramberî hev leyistin, bi encama sê golan bê beramber ji Rojhat re bi dawî hat. Di dawiya xolê de, xelat ji aliyê birêveberên xolê û hin leystikvanên kampa Qoştepe ve li ser herdu tîmên gihiştine dawiya rikaberiyê hatin belavkirin û serkeftina tîma Rojhat ji nav deh tîman bû cihê kêfxweşiyê û wekû kaptênê tîma wan xwest ku diyar bike. Ez Kaptên Dilxweş, kaptênê Ferîqa Rojhat em ji kampa Dorogoskê ne. Em gelekî kêfxweş bûn vê dewriya kampa te me hevalê xwe û dostê xwe me dît. Zû de bi rastî me hev dû nedît û me hat nevê dem hemû lev gihane hevê û dewrêk ji bo şehîdek bi rehmetî bû rehma Xwedê lê bê û ser çar kampa bûn Domîs, Gwêlan, Qoştepa, Kewregoskê. Bara nîhaî em û her du ferîqê me yî Kewregoskê çûne nîhaî. Hemdaniyê û Rojhat û bara nîhaî me stand û pîroz bî. Ji ferîqa Rojhat re ez ji hemû le'bara û spasiya we dikim, spasiya lijna dewrî dikim û saeta we xweş. Xolên Topa Pê li kampa Qoştepaya Penaberên Rojavayê Kurdistanê û piraniya kampên Penaberên Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê berdewam in ku di van xolan de ciwanên Kurd êş û azarên xwe têde ji bîr dikin. Berî ku bultenê bi dawî bînin dubare em ê ser nûçeyan bêne bîra we. Pêşwaziya pîrozbahiyan ya serkirdeyê Kurd Abdurehman Apol ofîsa PDKS'ê ya rêxistinî li Hewlêrê di duwem roja xwe de berdewam e. Li gundê Me'ratê ya Efrînê welatiyekî Kurd ji aliyê grûpeke çekdar ve rastî lêdan û binpêkirinan hat. Li Amûdê yek ji tunelên PYD'ê di bin malên xelkê de kola bûn li hewşa sê malan de herifî û zirarên madî rû dan. Li bajarê Serêkaniyê jî tunel û mayînên çandî yên PYD'ê bê par nemaye. Her şad û bextewar bin.